Ev dem û hemû demê xweş bin gelê min î bi rûmet û hêja. Hêdî hêdî em nêzîkî meha Adarê dibin. Meha Adarê meha Newrozê ye. Bi taybet ez vê videoyê ji bon hemû gelên Kurd li Kurdistanê, li dervî Kurdistanê, li diaspora pêşkêş dikim û bi taybet ji bona Kurdê me yî Rojhilat ku îsal bi cil û bergên xakî û poşî çi jin, çi mêr, çi zarok, çi mezin li dora agirê Newrozê kom bibin û bi girseyekî mezin yekîtiya xwe ava bikin û li hember rejîmê bêjin em va hene. Bira ev Newroz agirê wê gûrtir bi û agirê wê bêtir me bîne ba hevdû gelê Kurd yekîtiya xwe li her çarperçê Kurdistanê û li hemû devera cîhanê ava bike bergê ev sedsala sedsala Kurd û Kurdistanê. Newroza we ji nuha de pîroz bi, hûn here bin serkeftin ji we re.